Derbarê vê mijarê gotûbêjekê digel birêz Sozan Şingalî, parêzer û çalakvan li stûdiyên me li Duhokê dikim. Birêz Şingalî, êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 heta niha çend rizgarbûyên destê çekdarên DAIŞ'ê sûdmend bûyîne ji vê yasayê? Rastî ew qanûna Naciya Taşmêje hatiye tesdîqkirin teqrîbê bêtirî du sale em zanin reqma wê heşta 2021 hate tesdîqkirin û telîmat jî wê derketîn û mudîriye jî wa vekirîn li Mûsil lakin em zanin heta nuha nehatiye tenfîdkirin. Rastî gelek madde li vê qanûnê de rast e fîdê li naciyata dikin lakin kengê wê êye tetbîqkirin. Em zanin ji naciyata re gelek zehmet e liyên heseb telîmatê diwan û îcraatê diwan gelek şixul wê jî re bivê. Her wisa jî wê gelek zehmetê bînin naciyata heke çine meselen mehkemê dawek jî re divê, îcraat jî re divên, muracea gelek dewaîra dike, mesarîf jî re divên. Em zanin wez'ê naciyatayê çawa ye yanî wextê me çine mehakime em zanin çendê bi zehmet e ji me re wekû muhamî. Belê berêz. Kewate heta niha hîç rizgarbûyekê destê çekdarên DAIŞ'ê sûdmend nebûye ji vê yasayê? Na na heta nuha yekî jî îstîfade nekiriye ji vê qanûnê. Bes Serap Ilyas Hîl merhela îcraata de yîne. Yani Suzan Xan. Rêvebera Giştiya Rizgarbûyên Destê Çekdarên DAIŞ'ê li Wezareta Kar û Karûbarên Komelatî Serap Ilyas dibêjît mameleyên 400 rizgarbûyan temam bûyne û çekên xwe jî wergirtîne, li benda vê yekê ne ku pare jê re bê xerickirin. Îhtîmale çêkiribin îcraatê xwe bes meha jî nîne dirav steliman bin yanî ratib steliman bin qit'eke erdê yan em zanin hesab qanûnê li mefrûd e qit'eke erdê bidinê û ratib bidinê yanî hesab melûmatê me heta niha ratib nebirîne bes îhtîmale hineka jî dawê xwe xelas kiribin yan bi hukm qanûna reqem 20 jî me ne lazim her dawê xwe çêkin yan em zanin naciyat. Suzan Xan, tu parêzer û çalakvan î. Li gorî melûmat û zanyarî û dîvçûnê te heta niha çend welatiyan rizgarbûyên destê çekdarên DAIŞ'ê mameleyên xwe teqdîm kirîne? Di heman dem de asteng çi ne ku sûdmend nabin ji vê yasayê? Ekîd mehakim û mudîriya am a naciyata bi tir vê ededê zanê. Lakin tiştê em zanin heta nuha nebirîna. Lakin gelek gelek zehmetê dibînin. Em zanin ekîd naciyata hemû divê dawêt xwe çêkin û îcraata xelas kin û bigehne merhela enuhu teqdîm kin melefê xwe heta dirav jî re tînin. Lakin çend wext jî re divê û çend mesref jî re divê. Vê halê enu binê me çend naciyat heyne id meşmûl in, exleba wan enu îmkaniye nîne çew bê van îcraata çêke û çe mehkemê muracea Mûsil bike û îhtîmal a Telle'fer bike û a lijna lijna tibbî li Mûsil bike sê çar cara, wê çend cara çe mehkemê wê çend cara çe mekteb te'wîzat. Yan em zanin meşmûl in bi her du qanûna, qanûna reqem 20 a te'wîzata am û her wisa jî qanûna naciyata. Vê halê yanî gelek îcraat jî re divên heta karê bigehiye wê merhela nîhaî bigehiye merhela çe mudîriyê û dirav bistelimînê. Îlla divêt rizgarbû biçît Tel'efer û Mûsil û ser wan cihan mehkemên ku ser bi Iraqê ne yan li Herêma Kurdistanê jî ofîs hene, mehkeme hene ku bikarbin karên barên xwe birê bikin, mameleyên xwe dirûst bikin. Rastî Seyda ev jî zehmetek e dibînin. Berî nuha Mehkema Şingal mewqi Bedîl El Feydê bû çiqekê seheltir bû ji wan re muraceê bikin. Lakin piştî vegeriyaye ciyê xwe e Şingal bi hukm em li qanûnê dibîjin îxtîsas mekanî lê en cerîme li wê der çêbûye lazim e li mehkemê Şingal bê. Piştî çûye Şingal zehmettir bû ji wan re ji naciyata re. Eno em zanin cenabê te zanê bi tirî 80 sedê xelkê me yê nazihe li vê derê li Kurdistanê. Vice jî re bi zehmet e yanî çin û bên û çine mehkemê Şingal û merakizê Şingal sûret qeyda xwe bînin ji nifûsê gelek cara nifûs navekiriye. Yanî em zanin her daîrekê ji êd me li derekê ye. Yani daîrek ji êd me li Telle'fer e, yek jî el Telkêf e, yek jî el Şingal e. Boçî mehkemên Iraqê yên Neynewa, Mûsil, Şingalê, Tel'eferê îtîrafê bi mehkemên Herêma Kurdistanê nakin, ew rizgarbûyên ku lêre îfadeyên xwe diden. Mesele ew e seyda el qanûnê de dibîje îxtîsas mekan yanî îxtîsasê wan e lî en cerîme li wê der çêbûye. Lakin li vê derê wextê mewqî bedîl hebû ji wan re sehel bû yanî mehkema Şingal el Feydê bû sehel bû ji wan re. Lakin piştî birîn ekîd zehmet e ji wan re çûn û hatin û xaseten cerabê te zanê mudîriye jî bi xwe el Mûsil e. Lakin el qanûnê de gotiye her cihekî gelek naciyatî hebin karin ferekî vekin li wê derê. Yanî nuha karin ferekî li Duhokê vekin ji wan re da teshîl kin şixulê wan. Kewate çareser çi ye ji bo vê çendê ew rizgarbûyên destê DAIŞ'ê sotmend bin ji vê yasayê ku du sal derbas dibin li ser pesendkirina wê? Çareser çi ye? Heng li dûv çareseriyê geriyayne? Ekîd me gelek cara li me teleb kiriye xaseten ji hikûmeta Iraqê wextê me wan re rûnîn û her wisa munezematê di manî dema naciyata bikin. Lê ez nizanim belkî gelek ji van dewaîret muxtes wê di manî û gelek ji xelkê nizanin eno naciyata mihtacî îmkaniyatê di madî ye wê çawa çew ê çawa mesrefê ke. Em zan wextê el eqel çe seyarekê bigirê û çe Mûsil û bê ne carekê û di dwa îhtîmal e çe her wisa jî heke ji Duhokê çe Şingal heke ji Duhokê çe meselen Telkêf kîtabeke xwe bînê an ez zarokê di xwe di qasir bînê heta teyîdekê bînê û çe bide mudîriya am ekîd mesarîf jî re divên. Vê halê geleke muhîm e û munezematê ê di manî de'ma ve naciyata bikin el eqel bi mesarîfa Heta karibê van melefatê di xwe çê bike û bigehîniya mudîriya am heta bêye tenfîd kirin. Gelek zarûrî ye teawun û tensîq hebe lakin lilesef heta nuha me munezemek nedîtiye wisa mesrefê naciyata bike da ew bigehine heqê xwe û karibin tewîdê bibin. Sozdan Xan, heta niha çend kiç û jinên Êzidiyan ji destê çekdarên DAIŞ'ê hatîne rizgarkirin û çend jî mayne? We melûmat hene? Ew mecmuê îcmalî me zanî eno 6400 û hinek bûn. Heta nuha teqrîbê nîviya hatiye rizgarkirin û nîviyê dimayîn. Zor baş e. Çarenivîsê wan zarokan çi lê hat ewên ku daykên wan di nav çekdarên DAIŞ'ê bûn û niha vegerayne di nava komelgehê de ne. We çarenivîsek ji bo wan zarokan diyar kir? Ew zarokê tenê hatîn û dak û bavê wan mayîn? Ne, ew zarokên ku daykên wan kiç û jinên Êzidiyan e, lê babên wan di nava çekdarên DAIŞ'ê ne. Rastî ez bîjim mewdû hate hilkirin ji qîbelê cenabê mîr û meclis rûhanî. Ha, çi çarenivîsek bo hatiye danan? Ew haliyen enhu em zanin qanûn jî musaeda me nake. Her wisa jî nake qanûnen çê nabê û wekû mujtema jî rastî em hûn hemû zanin wekû diyaneta me jî enhu bi zehmet e enhu bêne qebûlkirin. Rast em zanin çi dembê van zarokan nîne lakin çi hela qanûnî ye mujtemeyî jî nîne. Lian ev îxtîsasê meclis rûhanî ye û cenabê mîr û babê şêx. Baş e. Di yasayê de behsa tewîza manewî jî tête kirin, vekirina senterên derûnî. Heta niha li Herêma Kurdistanê hikûmeta Iraqê hîç senterên derûnî vekirîne ji bo rizgarbûyên destê çekdarên DAIŞ'ê? Na na, me ha jî nîne eno hikûmeta Iraqê çi senter vekirîye. Bi rexm min li qanûnê de wa gotî gelek senteran mefrûd bêye vekirin û mefrûd her wisa jî eno lijnek hebê e tensîqî eno li wan xelkê bigerîn ew ê hî jî digirtî li kampa Hol ew li kê der bê. Zor baş e. Berêz Suzan Şingalî, parêzer û çalakvan ji Duhokê li stûdyoyê me digerma wî gelekî spas.